Silav roj baş, hevanlo hêvîdarim hûn tev başin, selametin çend û çênk û mamedekirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Hem di derheqê Qibrîsê de ka binirin çapemeniya Qibrîsê aliya Rûm çi difikire di derbarê hilbijartinên dawî yên li Qibrîsê de. Ez dibêjim ev tişta ku du qewmî li Qibrîsê hilbijartin pêk hat, kesekî muxalîf bi ser ket veya dewrekî dîrokî ye. Eger qedera Qibrîsê biguhere, ev ji bo dewleta Tirkiye jî dersek ye. Yani pêncî salên dawiyê bê sebeb derbas kirine, bê sebeb ketine nava şer, ew qasa dawa dewletekî nû ya Tirkiyeyên Qibrîsê kirin, hemî vala çû. Teoriya dewleta Tirkiye vala çû. Xwe qelişandin ji bo ku Qibrîsê aliyê Tirkiye weke dewlet were nas kirin. Ama kirin nekirin vê dünyayê de Azerbaycan jî di nav da tu dewletekî qebûl nekir. Nas nekir. Yani projeyên dewleta Tirkiye bi ser neketin, bi ser nakeve jî. Aynî dewleta Tirkiye anha dixwaze di derbarê Sûriyê projeya xwe ferz bike. Ew dewletek ku projeya xwe li Qibrîsê wenda kiriye. Çawa dikare projeyekî pêşkêşî Sûriyeya nû bike? Top û teze. Rojavayê Kurdistanê, tonkî milletê dane. Dursûn e, Elewîn e, Kurdin, Ermenin, Sûriyanin, çi dibêjin bêjin. Projeyên dewleta Tirkiye kes pêk nayîne. Ji ber vê yekî îtîbara xwe wenda kiriye. Milletê Kurd jî anha bi wesîleya salvegera bidestxistina yan jî serkeftina li Reqayê hin daxuyanî hene didim. Di wan daxuyaniyan de jî pir vekirî tê gotin ku dewleta Tirkiye hê jî çavê wê li Reqayê, li Dêrê Zorê li Rojavayê Kurdistanê ye. Ama qesede bi biryar e. Mazlûm Ebdî jî ba wekî vekirî dibêje, qesede jî ba wekî vekirî dibêje. Em rê nadin ku carekî din dibin navekî cuda de werin Reqayê yan jî welatê me dagir bikin. Beriyan ha dibin navê Daişê de ev yek kirin ama êdî dibin navekî cuda de jî em ne. Heteşê dibe, hikûmeta Demkî Şamê dibe, Süm û Ösû dibin, çi kul û kur dev dibe bila bibe, em destûr nadin ku dewleta Tirkiye dibin navên cuda de were herêmê me dagir bike. Mesela me ev e hevanno. Mala we ava ji bo eleqeya we gelek spas dikim. Ez canan wextê dibêjim hevalên ku nebûne abone bibin abone ez dibînim firqî haqiqeten heye. Ya xuya divê mirov dem bi dem bîne bîrê hevalan. Êdî pergala YouTubeê çi waya nizanim. Êdî ecebandine, abonetiye, endametiye. Lê tiştekî heye dizanim ji bo siberojê pêdiviya milletê me bi kanalên bi vî rengî hene. An divê demê de ku dî her tişt biye Tirkî gelek hevalên me kanalê xwe bi Tirkî birêve dibin. Hewl didim bi Tirkî herî xweş biaxivin û di şûna xwe ew şerm nakin şûna wan de ez şerm dikim. Heqîqetê em nizanim fehm nakim. Ya bahaneyên wan pir ecêb e. Divê nava me de êk û Tirkî, êk û Kurdî fehm nakin hene. Mesela ez pir şaş dibînim veya bêhurmetî dibînim li hember milletê Kurd. Ez YouTube bi Tirkî çê dikim ji ber ku di nava me de Tirk hene, Kurdî fehm nakin. Ya jî Kurd hene, Kurdî fehm nakin. Mesela. Wê demê em 6-7 milyon Kurdên Rojhilatê Kurdistanê çawa bikin? Kî ji me wê agahî bide van însanan? Dengê kîjan hevalî ji me wê olam bide di nava salonê wan de? Lê Kurdên Başûrê Kurdistanê 6-7 milyon Kurdê me Başûrê Kurdistanê heye qet bala we nakişine. Qet rojekî nayê hişê we ku hûn xîtabê van însanê me bikin mesela. Veya bêhurmetî ye. Lê Rojavayê Kurdistanê 2-3 milyon însanê me li wê derê ne. Yek ji wan Tirkî nizane. Rojhilatê Kurdistanê yek ji wan Tirkî nizane. Hûn Kurdê me Kazakistanê, Ermenistanê dixin ku derê. Bi qasî 2-3 milyon Kurdê me hene li wan deran. Yek ji wan Tirkî nizane. Em çawa bikin? Ev teoriya we ku dibêjin di nava me de hin Kurd û Tirk hene Kurdî nizanin ji bo xatirê wan em Tirkî pêşkêş dikin YouTube'a xwe. Veya dev jê berdin. Tiştekî din derxin pêş. Tiştekî din bibêjin. Yani vekirî bibêjin. Bibêjin em bi Tirkî baştir dikarin xwe îfade bikin. Me bi Tirkî perwerdeyî dîtiye wisa. Yan jî kanala me weke referans nîşan bidin. Bibêjin hevanno însanên Kurdperwer, însanên netewperwer, însanên
heskiriyên Kurdî bila biçin kanala YouTube ya Bedran Dere temaşe bikin. Bila kanala me weke referans nîşan bidin. Ne wisa? Rast e ne rast e. Wisa be ne problem e. No problem. Mala we ava dîsa hevan no. Vaya hemî bi xêra we çê dibe. Bi saye we çê dibe. Hûn piştgirî didin kanala me me. Pêş dikeve wê demê hûn zorê li hevalên me ê Tirkiye xêv dikin ku ew jî bikevin ser vê xeta me YouTube'a xwe, televizyonê xwe, kanalê xwe tev bi Kurdî çê bikin. Ji destê min were destûr nadim ku tu kanalekî Kurdan bi Tirkî weşanê bike. Mana wî tune ye. Her Tirkî axêvê ku merix bike, îro teknolojî pêş ketiye. Google Translate heye û saziyên din hene ku dikarin wergerînin. Her axaftina me, daxuyaniyên me, beyanatê me dikarin bikin Tirkî fêr bibin. Yani ji bo xatirê van 4-5 kesan îcab nake em heyata xwe komple bikin Tirkî û dengê xwe baweyê Tirkiya pîs di wan salonên xwe ê paxîş de em bilind bikin. İcab nake em wan malbatên xwe, wan zarokan mehkûmê wî Tirkiya pîs bikin. Eyb e. Heqeten eyb e. Ez wextê dibêjim Tirkiya pîs, ez ji ziman re nabêjim Tirkiya pîs. Wextê ku tu bi zimanekî biaxivî, tu mecbûrî biçî ser kanalên Tirkiye jî. Ziman qirêj dibe. Ziman pîs dibe. Ji ber ku bi rêya wî zimanî mantalîteyekî li ser te ferz dikin. Yani empozê te dikin. Ez vê meselê dayî nimaliyekê hevan û ez bawer dikim ez hatim fehmkirin. Pir kêf digirim wextê ez tam digihêjim wê qenaetê ku hatime fehmkirin. Carekî din bibêjim di vê derê de armanca me ne tenê ew e ku em biçin agahî û nûçiyan berhev bikin, bînin ji we re pêşkeş bikin. Armanca me ya sereke ew e, bi rêya van agahiyan, xeberan em dengê Kurdiyê herî xweş di salonên we de bidin bîhîstin, di restorantê we de bidin bîhîstin. Ez pir dixwazim di hemî sazî û dezgehên Kurdistanê de li restorantan, li salonan, li cî herî lüks yan jî mütewazî fix nake dengê me bila olan bide. Bila were bîhîstin, bila bikeve mejiyê her kesî. Gencên nû, nesla nû bi dengê me Kurdî fêr bibin. Pir xweş e. Armanca me ev e. Mesele li ku derê çi bûye çê bûye. Çavekî li Rojava ye hûn tev dizanin. Ana tiştê ku ez ji we re bêjim û hemî zanin. Mesele ne ew e. Mesele meriv bi hev bişê were. Yeketiyekî me ruhî çê bibe. Di derheqê Qibrîsê de tiştê ez difikirim ji te re dibêjim, tiştê tu difikirî vê derê dinivîsînî em ruhê xwe dikin yek. Yekbûnek çê dibe. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de em bi hev dişêwirin. Bana tiştê xweş in. Em bi Kurdî bi hev dişêwirin. Li Qibrîsê federasyon çê dibe Şükrü Dündar. Rast e. Tiştî ku me amade kirin em ji we re pêşkêş bikin. Li Helebê doh derengiya şevê noqteyekî hêzên ewlekariya hundirîn ya Kurdan hate gulebaran kirin. Êriş li derdora taxa Şêx Mehsûdê bi armanca suîqastekî hatiye li derxistin. Daxuyanî bi vî rengî ye. Hêzên ewlekariya hundirîn yê bajarê Helebê. Êriş provokasyon ên hikûmeta demkî û provokasyon êrişên çekdaran li taxên Şêx Mehsûd û Eşrefiye şermezar dikin. Bi van êriş û provokasyonan ewlehî û aramiya sîvîlan dixin xeteriye. Ez tiştekî bibêjim hûn got fikra min dizanin. Wextê ku dibêjin hêzên hikûmeta demkî ya Şamê ez wisa nafikirim. Dibin navê hêzên hikûmeta demkî ya Şamê de ev çetê girêdayî dewleta Tirkiye ne. Ji ber ku niha peymanekî heye di navbera Qesê de û heteşî hikûmeta demkî ya Şamê de ew bi tu away nayên tevliheviyê dernaxin. Pêdiviya wan bi aramiyê heye. Pêdiviya wan heqeten bi îtibarê heye. Pêdiviya wan heye ku xwedî li sozê xwe derkevin. Çetên girêdayî dewleta Tirk kincî wan li xwe dikin, li ser navê wan daxuyanî didin û dikevin fealiyetê. Ew jî mehcûb dimînin. Ev ê li Şamê. Mesela çi fayda colanî heye, çi fayda hikûmeta Şamê heye, were li taxekî Eşrefiye Şêx Mehsûd suîqas pêk bîne mesela li hember Kurda. Mesela bêya jî bêhuzûriyê derbixe. Ya dewekî wan hebe ji xwe bi Mazlûm Ebdî re dîrek hal dikin yani. Ji ber vê yekê min mantiqî naye. Yani hevalên me ê ku daxuyanî didin, beyanatan didin li Helebê dibê hem tişta bikarbijina hev derbixin.
nakeve serim. Çeteyin devleta Türkiye'ne kıncu üniformayın hezyen hükümeta demkiye şamil xakirne lüve deri tevliheviyan derdixin dixwazin hem serê Kurdên her du taxan bixin belay û hem jî dixwazin serê hikûmeta Şamê bixin belay. Provokasyon ev e, tevdan ev e. Daxuyanî bi vî şeklî ez ji were bixwînim daxuya wan e. Hêzên ewlekariya Hundirîniyê bajarê Helebê êriş û provokasyonên hêzên hikûmeta demkî û çekdarên wê li dijî Şêx Mexsûd û Eşrefê şermezar dikin bi van êriş û provokasyonan ewlehî aramiya sivîlan dixin xeteriyê. Di çend saetên dawiyê de li dijî noxteyekê me ya li derdora taxa Şêx Mexsûd Eşrefiyê suîqastekî hate plankirin, gulebaran hate kirin, ev yek hewldaneke diyarker e ya ji bo derxistina rewşeke tevlihevî. Heremê dixwazin ber bi şerekî çekdarî ve bibin. Kiryarên bi vî rengî binpêkirineke eşkereyî ye hewl ji bo hewldanên garantîkirina ewlehiyê. Yani ev êrişên bi vî rengî, suîqasên bi vî rengî xebatên me yên ji bo aramiyê tek dibin. Dixwazin pêşî li me bigirin ku em huzûra vê derê nikaribin bînin cih. Armanc ev e. Ev êriş îspat dike ku aliyên êrişkar li gorî lehevkirin yan jî peymanên agirbestê tev nagerin. Lê siyasetên xwe yên rageşiyê, hewldanên xirabkirina ewlehiyê didomînin. Em hêzên ewlekariya Hundirîn. Carekî din dibêjin ku em ê erka xwe ya parastina niştecihên sivîl û ewlehî îstiqrara taxan bidomînin. Em bang li hemû aliyan dikin. Berpirsyariyên xwe li hember parastina aştiya navxweyî pêk bînin, rê nedin ku herember bi rewşeke dinya tundiyê ve biçe. Vaya daxuyaniyê ji Helebê hatiye hevanno, ez hema cih bidim meseleyekî din, hûn zanin Reqa beriya 8 salan hate rizgarkirin ji hêzên Daişê. Ev meselekî çawa ye? Merû çawa dikare îzah bike hevanno? Niha tu hukmê reveberiya îro ya Şamê li ser Reqa çê nabe. Nikare çê bibe ji ber ku Reqa di destê Daişê de bû, Qesedê şer kir, kurûkeçên Rojavayê Kurdistanê yên Ereban şer kirin, Daîş ew li wê derê tek birin. Baş e? Ji ber vê yekê aniha hesab û kitabê dewleta Tirkiye ê hikûmeta demkiya Şamê di derheqê Reqayê de valan e. Çünkü me ji wan negirtiye. Ji bo dewleta Tirkiye ji xwe problem çi ye? Reqa paytexta xîlafeta Daişê bû. Wextê ku tek birin, wextê ku Qesedê lê xiz bi ser ket, dewleta Tirk birînekî pir mezin xwar. Derbeyekî pir mezin xwar. A ruhî, psikolojîk. Ew der êdî hêdî bû destpêka têkçûna Daişê li her derê cîhanê. Kîna dewleta Tirkiye li hember Rojava ev. Yani destûr neda ku Daîş pêşkeve. Eger Daîş pêşketibe wê çawa biye? Mesela ez çima dewleta Tirkiye sûcbar dikim hevalna. Eger Daîş li heremê pêşkete wê çawa bibiye? Bi xêra Daişê ji ber ku tekîliya Daişê bi dewleta Tirkiye re baş e, weke Colanî. Mesela eger Daîş tek neçûye Colanî dernediket, HTŞ dernediket. Pêdivî tune bû. Wextê ku Daîş tek çû, Colanî û hevalên xwe dîsa bi desteka dewleta Tirkiye bi şiklên cuda ketin rê. Mesela eger wê demê ez vê îhtimalan dibêjim. Daîş eger tek neçûye, temamê Rojavayê Kurdistanê ji xwe sedîset bi dest xist. Sînorê Tirkiye hemî bû Daîş. Plana dewleta Tirkiye ew bû wan re lihev bike û hêdî mirovê xwe daxilê nava Daişê bike, ji xwe nîvê Daişê mirovê wan bûn. Ev ê Türkî Cumhuriyetî ji deverên cuda hatibûn. Ev ê Uygur, Kazak ji wan deran hatibûn. Bi rêya wan heremên dibin dagirkeriya Daişê de dikir para Tirkiye. Yani Osmaniyeke nû çê dikir. Kurd, Murd temamî ji holê radibûn. Başûrê Kurdistanê jî digirtin. Bi rêya Daişê dixwestin pergala Kurdan bi temamî ji holê rakin. Ama di destê wan da teqiya. Ew meselekî din e. Yani ez viya derekî binivîsînin û ez viya îddiaya min e
دولت ترکیه شخوره کری بو آرمانج برای داعش پیشی ناوی کرد و کردستان بده جبیر کرد حولر سلیمانیه تماما بکه بندا گرکریه داعش روجاواجی جبو دولت ترکیه tam دبو جژن دبو دوره که پیروز سردمه که پیروز ایدی بخوا پیش نکه و جی نخماویش برکو دی کردستان بو دیروک به دست داعشی تشتا که دولت ترکیه 100 سال نکاریه بکه خواست به دست داعشی بکه جبرویه که او کچین ما اوه گلین دریش که بو افسانه ده دیروکه ده وقتی که به پیشنگی آوان چون داعش رزگار کرن هوان نو ام دوی منتداری خواه دائما بین زمان از نه وکه هن ناسیونالیستان وکه نتوه پرستین ترک تم بحثا قهرمان و لهنگا و شهیدان بکم از نخوازم ده پیش ناوین شهید و گازیان دا لهنگان ده تشتی دن آمده بکم نخوازم اما راستیه که مه هیا ایمه ده جواکا مه دا پر لهنگ هنه ام حقی وان لهنگا نادنه و لهنگین من نتهنه شهیدن جی یه ساق جی لهنگن قهرمانن باوه که کردینه بره و برنه خواهونه ببیجن داویه ده چه بدست خستنه نا روشا ملت ما وسه هوانو ما تو تشتکی بدست نخست برجی قدر ما نبو وکه یا شنگاله اوش بو مکاره بفکرم ام دکاری بون تف ببانه وکه شنگاله که چو جنه ما تف باتا رواندن باکور کردستانی جی روژاوا جی باشور جی اگر ایرو ام لسر پیانه اوش مرا بسه از نبیجم بسه لی اف سر کفتن yani dikari bu pir xirab bibiye. Yani şengal rûreşiya me Kurdan e. Eyba me ye. Me çewa neparast. Me çewa destûr da ku hêzekî weke Daeş bi desteka dewleta Tirkiye were bikeve wê derê mêran bikuje û 5000 keç û jinan jî birevîne. Vaya dramekî pir mezin e divê mirov binivîsîne û mirov bibêje şerma me. û hêjî ew birîn nekewiyaye. Êşa wê birînê hêjî didome. Hevano bi wesîleya Reqayê daxuyaniyek heye min xwest ez behsa wê bikim. Yani anha Reqa beriya 8 salan îro azad bû di sala 2017 de fermandariya giştî ya Qesedê daxuyaniyekê daye ez wê daxuyanî ji were bixwînim pir muhîm e. Wan lehengê me ê sax qet nebe ji bîr nekin. Minnetdariya xwe mirov tim bîne ziman. Di vê rojê de di sala 2017 hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê bi piştgiriya mêr û keçên Reqayê êrişê wê yê resen destanek qehremanî nivîsandin ku di dîrokê de wê nemir be. Di vê rojê de hêzên me Reqa ji nava lepên rêxistina terorîst Daişê paytexta xilafeta xwe rizgar kirin, ev bajarê jiyan û şaristaniyê azad bi rûmet û tijî hêviyê vegeriya gelê xwe. Di vê salvegera bi heybet de em şehîdên xwe yên leheng qehreman bibîrtînin, em pîrozbahiyê li gelê Reqayê û eşîrên wê yên hêja dikin ku bi hêzê me re bûne yek. Dibin desthilatariya Daişê de Reqa sembola teror û mirinê bû. Rêxistinê hewlda nasnameya bajêr ji holê rake. Hewlda îdeolojiya xwe ya tarî ya kevnare li ser civaka dewlemend ferz bike, empoze bike. Di wê demê de hêzên Sûriya Demokratîk li ser daxwaza xelkê Reqayê li ser daxwaza êl û eşîrên wê derê ket nava xebatên rizgarkirina Reqayê. Hevgirtina eşîran ya bi hêzê me re kevirê bingehîn bû, hîmê wê derê bû ku rê li ber şerê rizgarkirina Reqayê vekir. Şerê rizgariyê şerê herî dijwar ê li dijî terorîzmê ye. Wisa dest pê kir. Şervanên me çi jin, çi mêr, avahî bi avahî, kolan bi kolangeriyan di şerekî qirêj de ku qehremaniya wan bi xwîn û fedakariyê ve girêdayî bû şer kirin. Rizgarkirina Reqayê nebû yerekê heremî bû.
serkeftineke gerdûnî bû li dijî formên herî tund ê terorîzm. Vê serkeftinê îspat kir ku Hêzên Sûriya Demokratîk Qesede ew hêzin ku bersiva banga gelê xwe daye bi bandor Daeş li ser erdê têk biriye. Îro piştî 8 salan Iraqa hîn jî bi saya şehîdan bi xêra gelê xwe bi xêra yeketiya êl û eşîrên Ereb ên li herêmê li ser piyan xwe digire. Tevî hemû planên ku dixwazin herêmê me bê îstiqrar bikin, destkeftiyê me xirab bikin, em bi zelalî piştrast dikin, em ê rê nedin tevgera terorîzmê dibin tund navî an şêweyê de. Binêrin. Ev gotinek mühîm e. Em weke Qesede em ê rê nedin vegera terorîzmê. Navê wî çi dibe bila bibe. Ew hêzên çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye dibin, navê wan Daeş dibe, Üssû, Müssû çi dibe Sumû feq nake. Vegera wan ya Reqayê ya Rojavayê Kurdistanê bi tu awayî em destûr nadin. Em ê rê nedin dijminên azadiyê ku destwerdanê müdaxele li çarenûsa gelê me bikin. Em ê xwîna şehîdên xwe biparêzin, em ê zê tavîza nedin bê ku zehmetî çê bibin. Rizgarkirina Reqayê ne şerekî demkî bû, ne demborî bû. Peymaneke daîmî bû di navbera Hêzên Demokratîk yên Sûriyê gel êl û eşîrên Ereb ên wê derê de. Rizgarkirina Reqayê ne wisa biryarekê me hema eynî rojê de da û ne wisa ye. Peymanekê dibêje. Di navbera milletê Reqayê Qesedê de. Biryarekê daîmî ye ji bo demdirêj. Îro Reqa ku berê paytexta terorîzmê bû, bûye sembola rizgarî û jiyana hevbeş. Bûye modela îradeya we tu caran nayê şikestinê. Ev destkeftî nayê jêbirin ji ber ku ew bi xwîna şehîdan hatiye nivîsandin, bi îradeya şervanan hatiye çêkirin, bi yeketiya êl û eşîrê gel li dora hêzên wan Qesedê hatiye pîrozkirin. Di salvegera bi heybet de dibêje em soza xwe dubare dikin, em ê gelê xwe, em ê axa xwe ji her xeteriyê, ji her tewlîkê biparêzin, bi terorîzm, îdeolojiya tarî re hemû awayên wê dibe em ê li hember wan tê bikoşin, em ê destkeftiyê xwe biparêzin. Baş e. Mesele ev e. Hebanno. Di vê naberê de daxuyaniya Mazlûm Abdî heye ka em binêrin Rêzdar Mazlûm Abdî çi dibêje. Ew jî di derbarê Reqayê de nivîsandiye, hem jî li ser hesabê xwe X'ê li ser hesabê xwe X'ê Mazlûm Abdî çi dibêje? 8 sal di ser rizgarkirina Reqayê de derbas bûn. Reqa ji terorîzma Daişê hat xilaskirin. Destkeftiyeke destanî bû. Me bi saya fedekariya şervanên xwe bi xêra mêr û jinên herêmê Reqa azad kir. Rizgarkirina Reqayê keliyeke giring bû ku dawî li paytexta xilafetê anî. Rê li ber parastina mirovahiyê vekir. Ji holêrakirina gefa herî xeternak bû di cîhanê de. Gefa herî mezin, tehdîta herî mezin al ser dunyayê bû. Reqa, rizgarkirina Reqayê bû destpêka têkbirina van hêzên tarî. Îro jî em girêdayî wê yekê ne. Em pabendin li dijî terorîzmê şerê xwe bidomînin. Ji bo ewlehî û aramiyê em ê şerê xwe bidomînin. Ji bo Sûriyeyeke yekgirtî ewle ji bo hemî gelê xwe em ê tu carî şûn ve gav navêjin. Em ê rêya xwe bidomînin. Ev jî gotina Mazlûm Abdî bû hevanno. Li ser hesabê xwe X'ê nivîsiye. Fermandariya giştî ya hêzên ewlekariya hundirîn jî bi boneya salvegera heştan. Ez dibêjim ji ber ku di wê çarçovê de ye. Di çarçoveya tiştek ku me ji we re pêşkêş kir di wê çarçovê de ye. Em dubare nekin. Niha li îro pir balkêş e li Reqayê cenazê xortekî hatiye dîtin, kes nizane ji ber kîjan sebebî hatiye kuştin. Çima wisa em nizanin, ka ji we re pêşkêş kim. Şeniyê gundê Tawî Remêlan, bajarokê Reqa. Bajarokê Reqa Semra.
Girêdayê Kantona Reqayê cenazeyê gencê bi navê Mustafa Hüseyin El Abdullah hatiye dîtin, 20 salî ye. Mustafa Hüseyin El Abdullah di rewşekê pir guman de hatiye kuştin. Cenazeyê wî li ser zeviyekê hatiye dîtin. Yani kuştina avêtina nava zeviya. Niha hêzên ewlekariya hundirîn di derbarê bûyerê de lêkolîn de dest pê kirin. Mesele çi ye çawa ye? Kêmasiya edaletê ye. Niha aynî rewşekî wisa bêaramî li herêmên rêveberiya ew ê heye, rêveberiya Şamê, hikûmeta veguhêz jê re dibêjin. Li wê derî jî gelek însan têne revandin, têne kuştin, gelek nûşe tên pêşiya me. Mesela li Helebê me ji we re pêşkeş kir bûyer hene, lê li Efrînê millet aniha tam dewra berhevkirina zeytûnan e. Diçin zeviyê xwe zeytûnan berhev dikin. Ew hêzên ku xwe wekî hêzên hikûmeta veguhêz nîşan didin, çetên girêdayî dewleta Tirkiyê ne tên gel aciz dikin, hin însanan direvînin, fîdye dixwazin. Ev terorîzma wan didome. Millet bi îmkanê xwe yekêm hewl dide li ber xwe bide. Zehmetiyekî pir mezin heye. Yani hêzên dîplomatîk ên Rojavayê Kurdistanê yan jî Sûriyê eger bi dewleta Tirkiyê re di tekiliyê dane, yan jî Dem Partî mesela, Dem Partî ku aniha ji bo vê pêvajiyê pir hesas tevdigere, divê pir bawekî lezgînî bi dewleta Tirkiyê re baxife ji bo ew bendê stûyê çetê xwe de hinekî bişîdîne ji bo zextê li milletê me neke. Dewleta Tirkiyê aniha çetê xwe li Efrînê serê kaniyegirê spî bicih kiriye û li deverên dinê Sûriyê jî dixwaze li wê derê daîmî be. Ew çete xwe li ser pereyan serpiyan digirin. Xwe bi pereyan serpiya digirin. Eger mesele ne pere be, ne qezenç be, ne dizî û talan be, tu çeteyekî li wan dere namîne. Çünkü ew çete jî malbatê wan hene, ew çete jî erdê wan ê zeviyê wan ê ku ji bav û kalê wan mane hene. Ew çete tenê ji bo menfaetên maddî li wê derê ne. Sibê du sibe ku herîn çê bibe jî, ev çete dixwazin li wê derê karê xwe yê ticaretê bidomînin. Eger cih tune be, ji ber vê yekê ele ecele dixwazin çi bi dest bixin, bi pere, fîdye, dibin navê bacê de pere ji xelkê digirin. Çi qas qezenç bi dest bixin, ew qasa karê ji ber ku ew zanin êdî emrê wan hatiye dawî li wê derê. Divê derkevin. Berê ku derkevin dixwazin ji nişkeva çi bi dest bixin, dixwazin bi dest bixin. Ji ber vê mesela li Humsê jî hin çekdarên nenas êrişî firoşgehekî kirine, di encamê de du kes hatine kuştin, yek jî birîndar bûye. Li Humsê binêrin. Li Aliyê din li Hemayê jî mayînekê bermayiya şer teqiya ye, di encamê de neh kes birîndar bûne. Bêhuzurî heye. Li ser riya Bab el Dirêb ew jî li bajarê Humsê ye. Çekdarên nenas bi guleyan êrişî firoşgehekî kirine, di encamê de welatiyekî bi tevê hevjîna wî hatine qetil kirin. Li hember van êrişî û sûçên dubare şeniya hersa xwe anîne nîşan dane. Dibêjin çi millet çi dibêje milletê herêmê? Rojane qetilkirina welatiyan ji bo mezhebperestiyê li Humsê zêde dibe. Mezhebperestî heye li wê derê. Li gorî agahiyan li Hemayê jî erê me got mayînekî teqiya ye, di encamê de du kes birîndar bûne. Zarok jî hene di nava wan de. Hevan niha ji Gurcistanê agahiyekê heye, dixwazim ji we re pêşkêş bikim. Hûn zanin Konferansa Karsazên Kurd. Ez hema ji we re vêya bînim ser ekranê. Li Tiflisê ne? Awsa. Îro li Tiflis paytexta Gurcistanê Konferansa Karsazên Gurcistan Kurdistanê bi beşdariya zêdetirî pêncî karsaz û bazirganan ji Kurdistan, Ermenistan, Kazakistan, Tirkiye, Başûr û ji Rojavayê Kurdistanê hatin tevlîbûn. Armanca konferansê xurtkirina tekiliyên aborî û veberhênanê ên di navbera Gurcistan û Herêma Kurdistanê de ye.
ev veberhenan gotineke nû ye di nava Kurdî de ez wisa dizanim berê razemenî hin hevalan digot razemenî yani investissement wextê ku merû perê xwe tere dixe hin deran ji bo ku zêdetir pere qezenç bike yan jî ji bo ku rêlber karê nû ve bike îstihdam mesela tu perê xwe dibî radizînî li hin welatan navê wî veberhenan di navbera Gurcistan û Herêma Kurdistanê de karsazê me li hev civiyane ka em binerin plan û projeyê wan çi ne. Karsaz ji bo perê xwe bixin faaliyetê tim li deverên bi ewlet gerin rast e. Niha gelek karsazên Gurcistanî dixwazin li Herêma Kurdistanê veberhenanê bikin. Yani perê xwe li wê derê razînin. Bixin fabrîqeyan yan jî tiştê din ve bikin bixebitin bi şeklekî. Yani giringiyê didin bazara Kurdistanê ku îro bi giranî di destê karsazên Tirk de ye mixabin. Divan konferansa de ji karsazên Kurd re derî tê vekirin. Karsazên Kurd jî ew ê bikaribin biçin Gurcistanê bixebitin sermaya xwe li wê derê razînin yan jî sermayekî nû qezenç bikin bînin Başûrê Kurdistanê yan jî bibin Rojavayê Kurdistanê. Hemî jî mümkün e. Yani tekiliyê wisa baş in. Li Gurcistanê gelek Kurdên êzdî hene, gelekî wan dixwazin Lalişê ziyaret bikin, tetîla xwe li Kurdistanê derbas bikin. Ev jî meseleyekê din e. Meselekî ger û geştî ye. Yani dikeve sektora ger û geştî. Tabii vize lazım e, organizasyon lazım e, birin, anîn lazım e. Birêya van karsazan ev kar jî wê were hêsankirin. Yani seyaheta navbera Tiflîsa paytexta Gurcistanê û Hewlêrê yan jî Silêmaniyê wê were organize kirin. Belkî di pêşerojê de ew ê bibin Rojavayê Kurdistanê jî. Li Gurcistanê niha derdora 10,000 Kurd mane. Di serdema Sovyetê de hejmara wan derdora 40,000 bû. Belav bûne. Bi giranî Kurdên êzdî ne, Mesîhî jî hene di nava wan de. Hevano ev mesela Qibrisê dewleta Tirkiye 5 salin kir nekir li Qibrisê tiştekî bi ser nexist. Ne dewleta Bakurê Qibrisê karî dan bide naskirin li netewên yekbûyî yan jî ji aliyê dewletan ve tu tiştekî bi ser nexist wê derê heqeten gurexwarî kir. Ne dijî ne dimire, ne mirne jî. Yani Qibrîsa aliyê Tirkiye niha gurexwarî ye. Îja di dawiyê de du hilbijartinekî pêkhat, hilbijartinek yek namzetê dewleta Tirkiye bû, yek namzetê federasyonxwaz bû. Dewleta Tirkiye federasyon naxwaze, dewlet dixwaze. Mirovên ku federasyonê dixwazin, weke xayîn îlan dike. Weke dijminê Tirkan îlan dike. Weke dijminê milletê Tirk ê Qibrîsê jî îlan dike. Veya polîtîkaya dewleta Tirkiye. Dewleta Tirkiye çû wê derê ew der dagir kir. Piştî 5 salan hevano niha di hilbijartinan de êdî milletê Qibrîsê bêzar bîye. Aciz bîye ji siyaseta dewleta Tirkiye. Dibêjin ev dewleta ku qaşûj bû parastina me hatiye vê derê me feq kir ku ev der ji xwe re kirine cinneta keyf û eşqê. Yani biborin çiqas kerxaneyê wan hene tînin vê derê ava dikin. Xumarxaneyê wan hene tînin vê derê ava dikin. Çiqas dewlemên dêwan û zibîdiyê wan hene, zûbê wan hene tînin vê derê dagir dikin. Vê derê ev der ji xwe re kirine weke ciyê keyfê welatê me. Halbikî milletê Qibrîsê milletekî kevn e, milletek maqbûl e. Milletek xwedî rûmet e. Kültûra wan a Ege heye. Kültûra wan a weke Yunanan heye. Ne weke Tirkiye Anadoliyê ne. Ew hinekî cuda ne. Niha ji xwe re dixwazin çareyekê biye. Çi ye çare? Qibrîs du beş e. Aliyê Rûm niha ji xwe re dî azad e. Bi xêra Yunanistanê pasaporta wan heye. Di nava Schengenê de ne, peymana Schengenê de ne. Her derê dünyayê bê vîze dikarin bigerin. Di nava Yekîtî Ewropayê de ne. Pir xweş e. Herê wan euro ye. Yani problema wan tune ye. Aliyê Tirk tam berova jî weke Tirkiye ne. Bûne weke zindanî, biya weke hepis.
Ji ber vê gelek siyasetmedar zarokê xwe li aliyê din didin xwendin, aliyê Rûma. Diçin dibin hemolatî bi pasaporta wan dixwazin dünyayê bigerin. Milletê Qibrîsî razî ne bi Rûma re bi hev re bijîn. Sînor naxwazin. Ew dixwazin Qibrîsekî federatîv hebe ku ew bikarin bi hev re bijîn. Ew alîgirên federasyonê qezenç dikin. Qezençkirine jî. Tufan Erhürmen. Ev camerê ku hûn dibînin niha Serokkomarê nû ê Qibrîsê ye. Ji ber vê yekê ye Dewlet Bahçelî pir aciz bû. Dibêje divê hûn hilbijartinan betal bikin. Hûn Qibrîsê daxilê Tirkiye bikin û xilas. Bila bibe perçeyekî Tirkiye. Madem ki dünya alem wê derê weke dewlet nas nake, dibe ew tevlî Tirkiye bibe, wekî bibe bajarekî Tirkiye. Duê manê de. Îjar niha tişta mihîm hevanno dibe merû rastî jî bizanibe. Li Qibrîsê em dizanin ku êdî pergal diguhere. Eger ev pergala ku dewleta Tirkiye pêşniyaz dikir 5 sale, eger bi temamî têk biçe, yani qebûl bikin ku têk çûye, dibe federasyon çêbe. Eger federasyon çêbe, êdî bandor li Rojavayê Kurdistanê jî dike, li Sûriyê jî dike. Pergalekê weke a Qibrîsê çima li Rojava tunebe, çima li Sûriyê tunebe. Mesela Sûriyê jî dibe federasyon, wê demê Dürzû, Kurd, Elewî dikarin dibin pergala federasyonê de azad bijîn. Wê demê rêveberiya xweseriya îro bi şiklê xwe dimîne didome. Tu problem dernakeve. Hemî millet, hemî heremên federe girêdayî paytextê ne. Erka paytextê cuda ye ya hereman cuda ye. Qibrîs jî bi vî şiklî dibe. Îja niha aliyê Rûm hinek di heyecanê de ye, ji ber ku piştî 5 salan cara yekem e di hilbijartinê de alîgirên federasyonê bi ser dikevin. Heta niha belkî jî sextekarî bû, hilbijartinan da sextekarî hebû, pir pêk nedihat. Yani aliyên federasyon xwaz bi ser nediketin. Daîma mirovên dewleta Tirkiye bi ser diketin. Îdî ew pergal guherî, îja em binêrin ka çapemeniya aliyê Rûm çi dibêje, ez wisa hinekî çav lê bigerinim. Mesela hilbijartina Tufan Erhürmen namzetê Partiya Komariya Tirk bû navê wî. Di hilbijartinên Dohê li Qibrîsê de di rojnameyên îro yên Qibrîsa Yunanî de berfirehî cihê girt. Pir eleqe nîşan danê. Cara yekem e ji ber ku heta niha ciddî nedigirtin. Êdî ji Ewropê ve mesele ciddî digirin. Lê tiştekî heye em bizanibin, ev camerê ku hat hilbijartin Tufan Erhürman weke beriya niha weke hemî serokkomarên berê ew ê biçe Tirkiye. Yani ziyareta xwe ya yekem ew ê li Tirkiye pêk bîne. Ew ê helwesta Tirkiye bipîve ya li hemberî wî ka çiwa ye. Muhaqqaq heta niha pir cara hatiye tehdîtkirin jî. Ji bo ku îstîfa bike, ji bo biçe. Ya ez dikarim ji we re tiştek bêjim. Wextê ku dewletekî weke dewleta Tirkiye yan jî partiyên me wextê zextê didin ser kesekî hilbijartî ji bo îstîfa bike, ez hez nakim ji vî ya. Ka hûn jî hez nekin. Mesela veya di nava partiyên me ê Kurdan da jî çêdibe. İnsanekî hatiye hilbijartin biye şaredar, mesela tu çî zorê lê dikî ji bo îstîfa bike. Nexweş e ya. Em dikarin dev ji van tişta berdin? Dev jê berdin. Nexweş e. Ve adetê Tirkan e. Em adetê Tirkan neynin Kurdistanê. İnsanekî hatibe hilbijartin em jê re rêz û hurmetê bigirin. Kî dibe bila bibe? Kî dibe bila bibe? Bila pêvajoya xwe hilbijartinê bi dawî ke, wextê ku gendelî kiribe, em derxin mehkemê, edaleta Kurdan lazim e, em derxin mehkemê, em bibêjin te filan tarîxê ew qas pere diziye, te filan tarîxê ew qas îhale daye filan kesê û dibê tu yani cezayê te heye yani. Ew merû dikare dibe ew jî li xwe mikir were qebûl bike, delîl, îspat hebin, wê demê. Ama merû wisa li gor dilê xwe nikare biçe, zextê bide ser însanekî hilbijartî. Însanê hilbijartî di çavê millet de divê weke pîroz werin dîtin. İrada wan e ji ber ku îrada xwe teslîm kirine. Baş e. Îja niha dewleta Tirkiye dixwaze li Qibrîsê ev camerê îstîfa bike, hilbijartin betal bibin, mirovên alîgirên
siyaseta Tirkiye derê werin ser hikûm. Nabe, nabe. Rojnameyê Yunanî, rojnameyên Qibrîsa Rûm giringiyekî pir mezin didin hilbijartina wî, pir şabûne, kêfxweşiya xwe beyan dikin. Rojname yani kîjan rojnamê dinêrî binêrin. Mesela Serokê Qibrîsê yê Yunanî Nikos Christodoulides jî heye. Ew jî peyamekî acîl parve dike. Bi nivîskî dibêje hilbijartina Erhürman wekî serokê civaka Tirk ê Qibrîsê pîroz kiriye. Mesela cara yekem e aliyê Yunanî serkeftina aliyê Tirk pîroz dike yani. Hilbijartinê wan pîroz dike. Normal ji ber ku ew hevdû nas nakin, dibe em te nas nakin. Herema Qibrîsa Bakur weke dagirkirî dibînin. Cara yekem e dibêjin pîroz be hilbijartina te. Ka di pêşerojê de em li bendê ne ku em bikaribin mesela federasyonê nîqaş bikin. Aliyê Yunanî xwe dide ber federasyonê. Lê menfaetên Yunanistan, menfaetên Tirkiye divê li ber çavan werin girtin. Gelek daxuyaniyên cuda hene. Yani ji we re bêjim hemî aliyê Yunanî hemî wî pîroz dikin. Hemû dibêjin tiştekî baş e. Cara yekem e aqlê selîm bi ser dikeve. Mesele ev e hevanno. Xatir ji we bixwazim hevanno. Ez herim xwe amade bikim ji bo bültenên pêş me. Mala we ava. Ji kerema xwe re bibin abone. Yani vê kanalê bi pêş bixin. Ya Kîpa mala te ava. Te mesela te bi Yunanî nivîsî na Kîpa nemli Yunanî ne? Krilîk e. Mala te ava. Bijî Azadiya Kurdistanê, bijî Azadiya Kurdistanê, bijî serxwebûna Kurdistanê jî. Kurdan formûla matematîkî jî xirab kir. Du cara du yan jî du dike yek, du cara du dike yek, her tişt dike yek. Rast e mala te ava Zagros. De baş e. Xatirê we silav rêzevanda.